Ezîzî, ezîzî mamê me. Destê te hej hinde em maçî bikin. La haş estağfirullah. Baş e baş e elhamdülillah. Çe çe eybî niye. Mamê me şila helal çend bi tamane ket Valla çi wekî sola helal niye. Sola helal geleke baş e. Mirov sola bi destê xwe biket baştir e. Elhamdülillah ve şükür. Ez jî şakirim sola xwe. Teqrîben heta nêzîkî 40 sal e vê solê kem. Baş e elhamdülillah. Erê wele. Mamê çi werzekî şûlango baştir e? Xwedê pî eglebî zistanê baştir e. Zistanê sola min baştir e. Mamê min te kef şûla xwe tê. Erê wele. Qenaet qenaet. Erê wele elhamdülillah qenaeta min a pê tê rizqekî helal e û çi qisûrî niye bo min elhamdülillah. Mamê min ew dest û tiblê te yên şeq şeq hejî hindê ye mirov maçî biket ku hinde sal e tu eyalê xwe bi serbilindî bi keda dest û til û hêz û baziyên xwe tu vê şûlê dikey tiblê te hejî hindê ne mirov maçî biket û da te ser serê xwe. Lewma jî sermadarê niştîmaniyê Kurdistanê Hacî Îdrîs Soçî bi hemahengî gel dezgehê Paytext Mîdya eve ne xêr e eve diyariyeke remzî geleka biçûk e em deyne te. Hêvîdar min ji me werbigrî wek em wan diyariyan deyne kesekî wek te ku bi renca destê xwe bi helalî bi serbilindî xwe radestî rezaleta jiyanê nekirî û bi keramet û şehamet karê xwe diket û eyalê xwe mala xwe bi helalî xwe dan ketin kerem ke li me werbigire. Ev e jî diyariya sermaderê niştîmanî Hacî Îdrîs Sûrçî ye. Memnûnî û memnûnî Hecî Îdrîsî ne. Înşallah herî sax wî baş bî. Ew rastî û teqsîrî nekiriye bo feqîre. Ma zanîn ew tişta ew e kede de te feqîr a û înşallah Xwedê xêra ew binivîsî û cî û mekanî bihez bin înşallah. Bes ev hinde. Ez memnûnî tûşim. Memnûnê min î jî. Ez ez memnûnê te me. Ez memnûnê te me. Memnûnî tu. Ezîzî, ezîzî mamê me. Destê te hej hinde em maçî bikin. La haş estağfirullah. Tu ezîzî mamê min. Xwedê quwetê bide te te.